قەدەخە دەرکەتنە دەرەوە لە 4 تاخên Sûriyê ji salekî zêdetir berdewam e. Dema şerê nav hêzên PKK û artêşa Tirkiyê li nav bajaran bi sedan sivîl li bajarên Kurdan jiyana xwe ji dest dan. Li çîroka xemgîn a Mihemed Qaya di nav qeydên dewletê û yên rêxistinên sivîl de demekî dirêj ciyê xwe negirt. Mihemed 56 salî bû û bavê 6 zarokan bû. Du caran zewicî ye. Birayê Orhan û pismamê Emer behsa çîroka wî a xemgîn dikin. Gelmiş, onu işte kendi kenarlarla konuşmuşlar. Abim davet Orhan etmiş. dibêje demek dirêj navbera Mihemed û hevjîna wî nexweş bû. Lê roja ku li hev hatin, qedexa dirêj li Sûriyê hat îlan kirin. O da içeride kaldı. Pismamê Mihemed, Emer Qaya behs dike ku çawa agahtar bûne ji windabûna Mihemed. Jinavî telefonê me kir gowa li Mihemed derketiye û nehatiye. û çawa derketiye got derketiye gote cixarakê vexm devê derî û nehatiye. û eviya dare qatê serxanî nevre derkeve derva. Qatê siya ciranê wan e serxaniye wextê derkeve jorê li hemberê wî jî hêla Sûrê hêzê dewletê hebûne bawer dikin. Pişwan jî hêzê wanê şer dikin hebûne. û gulek tê li ser çavî dikeve nîvê ser çavî dibe û dikeve erdê. İşte burada. Olay olduğu gün bu evdeydi. Roja bûyer qewmî li vê malê bû. Meytê wî li serxaniyê sê tebeqeyê cîranê me hat dîtin ku guleyek li serê wî ketiye. Me ew li wê derê dît. Emer dide zanîn ku ji ber ku li mal xwarin nemayê Mihemed bêçare dimîne, derkeve serxanî û ji wê derê hare dikana cîran. Serxanî vana li malê bû gede birçî dibe, dibe babokan nan. Nan tuneye, xwarin tuneye serxanî dare pişman marketke derîkî hewşê de heye, dibe li wir tişkî derxin bînim, birav gede birçî nekiriş birçîna. Dare serxanî wextê derkeve serxanî li hemberî wî hêz hene, hêzê dewletê hene bawer dikim hela Sûriyê. Ye li wir eger şüphe hat em çavmene diye, yani gulekê mezin serçavî nîvî biriye. Yani net devançekiye, net tiveng çûçke. Silahekî mezin serçavî ketiye, o serxanî wir dikeve û li wir rehmet dike. Piştî çarmeha bi tesadüfî cînarê Mihemed, meytê Mihemed li serxanî dibîne. Wenda em çar mehonî geriyan meha pênca da cîranê wan dare deriyê xwe vedike ewraqê wî keçikî ya sexet hebûye. Bi du polîs ara dare savcılığê divê wele ewraqê min malê ye. Dere deriyê xwe vedike derdikeve bîn dikeve ser çavê wan lê dere serxanî cenazekî heye. Da lê derin Mihemed ye. Emer dibêje ew dixwazin dewlet ronî bike ku bê Mihemed ji aliyê kê hatiye kuştin. Ne savcîne, ne mahkemene, ne polîsin lêkolînê bikin. Em însan me hûn dabiye me xeber daye devletê. Em dê merakê de em dixwazin vî însanê me kê kuşê dikeve holê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.